Milê rewşa dawî ya ewlekariya Der'ayê ew alozî, em dê li gel Ramî Ebdurehman Rêvebirê Rewangeha Sûrê ya Mafên Mirovî ji Coventry ya Brîtanyê bigirin desta. Dem baş birêz Ramî Ebdurehman, aloziya Der'a her berdewam e. Ev êrîşa ku bûyî tu bawer dikî ku Agirbesta sê rojî dê berdewam bike, tu çawa dibîne, çawa dinirxîne? Belê ez dibînim ku agirbesta ku heyî dê berdewam bike ji ber ku Rûsyê ew ku sepandiye ji bo ku çareseriyê ku li ser Firqeya Çara ya rejîmê sepandiye û ser Îranê û ew grûpên ku her wiha ew şervanên ew çekdarên ku li nava Der'a beled in bi armanca kontrolkirina wan grûpan li nava Der'a ew çareserî ew agirbest hatiye binpêkirin wek me dît jî grûpên muxaberatê yên hewalgiriyê her wiha Yên tîma heştan di feyleqa ku derbasî Der'ayê bûn, operasyonên her wiha ew dîmenên wê hatin girtin, ew hin xortên ku dihat gotin ku opozîsyon bûn û dixwestin ku rewşa xwe asayî bikin bi serperiştiya Rûsiyê. Birêz Ramî Ebdurehman li gor agahdariyên me Mirovên sivîl jiyana xwe ji dest dane hatine kuştin. Di wê derbarê de rewşa sivîlan li Derayê çawa ye? Ger agahdariyan ji te werbigirim. Belê, ji ji destpêka rûxandina operasyona ya lihevhatinê yan jî agirbestê li Der'ayê û Der'a el-Beled bi taybet bi meha Temûza derbasbûyî de 22 sivîl şehîd ketibûn hatin tomarkirin. Her wiha li parêzgeha Der'ayê ku şeş zarok bûn û çar jin hatin kuştin di di topbaranên rejîma Sûriyê. Her wiha li zêdetirî 26 endamên rejîmê hatibûn kuştin. Her wiha zêdetirî 17 çekdar ji grûpên çekdar yên opozisyonê 40 Der'ayê û 40 navçeyên din hatin kuştin li wê parêzgehê. Her wiha tê gotin ku ev operasyona ku li dijî Der'a dest pê kirî, ji derveyê rejîmê milîşyatên ku girêdayî Îranê ne, ser bi Îranê ve ne jî cih girtine. Rûsya di vê derbarê de sekna wê çi ye Birêz Ramî Ebdurehman? Belê, belê, ev min got jî, ev rêkeftina ku îro sepandina Rûsyeyê li ser firqeya çaran ya rejîmê, her wiha çekdarên girêdayî Îranê ku cilûbergên serbazî li ber kirine wek yên rejîmê şer li Başûr bû. Şerê Îran bû ku Îran dixwest xwe bisepîne li başûrê Sûriyê lê Rûsiyê di riya danûstandinan de, di riya çanda ku xwe bisepîne li ser wê navçeyê çi li Der'ayê û Der'a Beled be û her wiha wê destê Îranê û sepandina wê li başûrê Sûriyê bikişîne. Kek Ramî giringiya Der'ayê ji bo şoreşa Sûriyê çi ye? Der'a, belê, Der'a nûneratiya hêlîna Sûriye dike, kerameta Sûriyê dike ya rasteqîne. Ji destpêka şoreşê ku li ku serhildana xelkê Horan ji bo zarokên xwe û ji bo şêxên xwe û rûspiyên xwe li dijî rejîmê wek îro jî me dî berdewamiya kerameta gelê Sûriyeyê. Heta ku Rûsyê jî xwe bisepîne li wê de bi dehan xort karîn firqeya çaran ya rejîmê biçûk bikin li wê de 40 Horan 40 Der'a bi ku hêlîna langeya şoreşa Sûriyê bû. Birêz Ramî Ebdurehman ez dixwazim pirsekî din ji te bikim girêdayî peywendiyên Encumena Demokratîk a Sûriye ku dixwazê li gel rejîmê danûstandin dest pê bikin, ger tu bixwazê di wê derbarê de bersivê bidê. Îlham Ehmed duhî ragihand ku hewlên peywendiyan di navbeyna Encumena Demokratîk a Sûriye û rejîma Şamê de hene. Tu dibîne ku peywendiyek di navbeyna Encumena Demokratîk a Sûriye û rejîma Şamê de dest pê bike? Bi berdewam e, di gotûbêj berdewam in û nehatine sekinandin. Bi rastî çi hevdîtinên ku li Hemêmîm hebûn, çi li Mosko bûn, ew hevdîtinên berdewam in. Ew ne tenê Encûmena Sûriya Demokrat lê belê hemû gotûbêjan li gel rejîmê dibînin û 40 Cinêfê jî danûstandin tê kirin. Hêzên Sûriya Demokrat hewldaneke ji bo ku HSD bikin beşê rejîmê li wê li ji bo ku li dijî Tirkiyê li ku şerê ew çekdarên ku bi Tirkiyê re çûne Lîbyayê wek murtezeqe ne, her wiha hêzên Îranî jî li rojhilatê Helebê şer dikin. Kek Ramî, ger peywendiyek di navbeyna Encumena Sûriyeyî Demokratîk û rejîmê de dest pê bike, kargeriyeke wê, bandoreke wê li ser proseya şoreşa Sûriye dibe, dîtina te çi ye? Peywendî di dawî de peywendî ku HSD zêdetirî erda Sûriyê di destê wê de ye, piraniyek rejeyeke baş her wiha 62 sedî her wiha navçê din jî yên destê rejîmê de yên din jî destê Tirkiyê de ye. Şoreşa Sûriyê Yên ku heta niha jî ku îmana wan bi demokrasiyê tê, şoreşa Sûriyê Ebû Emşa nûneratiya wê nake ku niha di Efrînê dagîr kirine, her wiha çek di rûyê xelkê de bilind kirine. Ew gotûbêjên di navbera Qesedê û Sûriyê de ji bilî wê danûstandin berdewam dikin. Birêz Ramî Ebdurehman nuha jalî rêvebiriya xwe ser ve astengî li ber azadiya geştyariyê bi taybetî yên Rêxistina Aşûrî ya Demokratîk hin berpirsên ENKS'ê gotî girtin hene. Gabriel Mûşê ê ku duhî beşdarî Kurdistan 24 bû bultenan de destnîşan kir ku Rêvebiriya Xweser ev çendîn caran rêgiriyê li wan dike ku derbasî Herêma Kurdistanê bibin. Vê seknê weke Rewangeha Sûriyê ya Mafên Mirovî hûn çawa dibînin? Ez dibêjim ku çi binpêkirinek, belê, çi binpêkirineke di mafê mirovan de çi ji aliyê Hêzên Sûriya Demokrat yan jî grûpên opozisyonê tê cihê şermezarkirinê ye. Dema ku em behsa demokrasiyê dikin divê ku mafên rojnamevanan yê mafê mirovan li van navçeyan bê parastin. Yên ku behsa demokrasiyê dikin divê ku rêzê li mafê mirova bigire, rêzê li azadiya rojnamevaniyê her wiha yê din jî bigire. Di wê derbarê de hîn jî girtina ofîsên Kurdistan 24 tu çawa dinirxîne? Me bi daxuyanî derxist û me şermezar kir girtina Ofîsa Kurdistan 24. Me got jî ku azadiya rojnamevaniyê divê bê parastin û em doza girtinê me hişyarî jî da. Her wiha me got divê rojnamevanî azad be û ji te re bêjim jî ne tenê Kurdistan 24 bi hevdem jî Televîzyonên din jî hene ku li vê navçeyê kar dikirin dijî tayfiyetê û dijî HSDê kar dikir. Hin ji wan jî karê wan berdewam dike. Ev ne azadiya rojnamevaniyê ye. Nabe ku kuştin yan jî pêkhateyên din bê rewatîkirin. Em dibêjin ku Dema ku tawan dijî gelê Efrînê hebe ev kanal behs nakin lê dema ku binpêkirin hene yên HSDê dibe ku dibikin tawanên şer. Spasiya te dikim Ramî Ebdurehman Rêvebirê Rewangeha Sûriyê ya Mafê Mirovî ku ji Coventry ya Brîtanya tu mêvanê me bûyî.